ئامادەکاریش بۆ ڤەکردنا دەرگەهێکی سینۆریت ناڤەرە عەفرین و تورکیەدا بەردەوامن. هەری داویەژی مەیدانەکە مەزن ji bo kerest û bazirganiyê ji bo wî dergehê tên avakirin. Li gorî agahiyên arkê ku ev çend rojên dest bi avakirina meydaneke mezin li gundê Hemamê yê bi ser navçeya Cendirêsê ya gundewarê Efrînê hatiye kirin. Ew meydan jî wê ji bo bi hevguhartina kerestên bazirganî û mîna bazarekî ji bo dergehê sînorî be. Roja 28 Adaraborî Serokatiya Tirkiye ragihand ku ew ê dergehekî gumrikê sînorî bi Efrînê re ji bo rêxweşkirin li ber gihandina alîkariyê mirovî û avakirina navçeyê vekin. Li gorî biryara Serokatiya Tirkiye ku dergeh wê li gundê Hemamê yê bi ser navçeya Cendirêsê vebe ku bêramberî wîlayeta Hetay ya Tirkiye ye. Ji bo avakirina wî dergehê jî Tirkiye Waliyê Hatay ji bo hemahengiya erkê derbazkirina alîkariyê mirovî û avakirina navçeyê û dubare avakirina sîstemekî ji bo rêvebirina Efrînê û bicihkirina aramiyê spart. Her ji bo wî dergehî niha li gundê Hemamê bi awayekî girs kar têkirin û bi dehan amêrên pêwîst gihiştine wê navçeyê. Navbera Tirkiye Sûriyê beriya şoreşa Sûriyê 10 dergehên sînorî hebûn. Niha tenê 3 ji wan dergehan vekirîne. Ew jî dergehê Babilhewa li gundewarê Idlibê û dergehê Babiselama nêzîkî Hezazê û dergehê Cerablusê li gundewarê Helebê.